Ji we gotûbêjeke bêhtir li ser vê mijarê dibire xwe dime cem birêz Newaf Reşîd endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Birêz Newaf dembaş tu bi xêr hatî. Demeke dirêj e me mêhvan li stûdyoyê mêvandariya wan nekirî ji wê korona, yekem mêvanî piştî korona. Tu bi xêr hatî berî hemû tiştî. Mamoste Newaf Ji ber çi berdewam hene kesê şerê wê tê kirin, êrîşî wê tê kirin. Yanî her pêngavek ku dizanibê ji bo doza Kurd yanî kesê berevanî û xebatê di ber de dike ku bêjin berev çareserbûnekê ve herê ji aliyekî ve hene kesê dikeve Pêşiya hemû de hemû êrîş dikin û devê xwe di berayê de divekin. Sedem jî çi ye ji ber çi wilo lê dikin? Spas, silav û rêz ji bo te û temaşevanên te û ji bo karmendên arkê. Min ez dibêjim ji xwe cihê kurd dibêjin cihê hêvî ya cihê gazindê ye. Hêvî di Encûmena Niştîmanî Kurdî de heye û her wextî jî Xelkê me û derdora me hêviyên meztir û baştir ji Encûmena Niştîmanî Kurdî dixwazin û mafekî wan ê sirûştî ye, heqekî wan ê tebîî ye. Wextê ku her wextî jî em dibin wek dibêjê eynika miletê xwe û gelê xwe de bin û her wextî jî Me bişopînê karê me û tiştê me. Ême weke Encûmena Niştîmanî Kurdî ji xwe di destpêka şoreşa Sûrî de û di her wextê de jî wek stratejî yekrêziya Kurdî li ba me a herî cî girtiye û her wiha jî destpêkê jî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî me xwe dît Em hevbeş in bi miletê Sûriyê re bi dijatiya rejîmê, ev rejîma sitemkarî ku zulm û zordestî bi edalet bi wekhevî belav kir ser hemû miletê Sûrî bi hemû heta bi elewiyê xwe ve, bi sunnê xwe ve, bi misilmanê xwe ve, bi xiristiyanê xwe ve, bi kurdê xwe ve bi edalet bi wekhevî Belav kir ser xelkê. Ber vê yekê jî ême me xwe dît em li kêleka opozîsyonê bin, koalîsyonê bimînin dijî vê rejîmê û berdewam bû hetanî anha û gelek. Her derbarê opozisyonê mamoste Newaf gelek rexne ji enekesê re hatin dibêjin ji ber çi jê venakişê û enekese rij de jî li ser û bi eşkere jî dibêjin em venakişin yanî ji ber çi ew rexne ji we re tên bi tê. Ême rexne ji xwe her wextî Tiştê wek me ji xwe nabe û kêmasî hene û koalîsyon ne di wê asta ku karibe ti biryara û qerara bide û kesên jî tê de henin car carna jê ne wek helwesta wan ne wek a me yî hinek ji wan di bingehîk şofînî mezin bûnin. Evaya hemû nabê nagê wê wata ku em bibêjin em destpêkê ême em dibêjin wek Encûmena Niştîmanî Kurdî bersiv ji wan birayên me re, wan hevalên me re, wan xelkê me yê ku me rexne dikin çima em ne tê de ne, em dibêjin em bi xwe opozîsyon in, em bi xwe koalîsyon in, em bi xwe muareze ne, wexta ku erebek nebû muareze em muareze bûn û tevgera siyasî Kurdî Hevqas sal dîroka vê rejîma Beis heps û zindan û îskenc û talankirin û wêrankirin û kuştin me hemû bi şêweyî îskencî ji ser destê vê rejîmê dîtiye. Ber vê yekê bo silûkê, bo gotina, bo helwesta şexsekî nagê wê wata ku em ji koalîsyonê bên vekişandin. A duwan Yan em ê li ba rejîmê bin ya em ê li ba koalîsyonê bin. Ber ku mêza guftogoyê du tîm tê de ne, du ferîq tê de ne. Ew ferîqana yek koalîsyon e yek rejîm e. Maqûl nîne em wek kurd herin aliyê vê rejîma ku min destpêkê got çiqas zulm û zordestî bi serê miletê Sûrî bi temamî aniye, em herin. Ême ji bo pêşeroja Sûrî Em hevbeş in bi opozisyonê re, em hevbeş in ji bo çarenûsa û çareseriya Sûriya pêşeroj. Sûriya pêşeroj em ê şerîk bin bi avakirina wê de Baş e, proje netewî ya ENKS'ê ku roj de li serê dibêje, ew proje awa ye ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Heta weke niha tenazul jê kiriye ji xal newê fî sebîl berjewendî netir yanî bi hev guhartine tiştek yan jî projeya xwe xal bi xalê xwe bicî dike? Tu carî tu carî ji xwe tenazul ji mafê mileta nabe, mafê mileta hebûna wê û Belga di navbera me û opozîsyonê de heye. Daxuyaniya civîna Riyad do heye. Diyar e her tiştê wê diyar e. Ew ê mafê miletê me tu carî tenazul jê nabe, heq jê nabe weke şerîkekî sereke û şerîkî Şerîkê esasî ye em dibêjin di pêşeroja Sûriya de. Tu carî tenazul bi tê de nabe, bes car carna jê tu ser guftogoyê, diyalogê tu nikarî xwe dûrî diyalogê bikê, xwe dûrî guftogoyê bikê, her wextî jî guftogo û diyalog ew a a çareserî, çareserî dawiya wê çiqas şer çêbê, çiqas kuştin çêbê, çiqas telan bibê, dawiya wê wê li ser mêzê çareser bibê. Çareser heger ser asta koalîsyonê û nav wan de Kurd û rejîmê bê, heger ser asta me bi xwe bi xwe bê weke guftogo û diyaloga Kurdî bi xwe bi xwe yekrêziya mala Kurdî, ew yekrêziya mala Kurdî ê me weke armancê me bû û destpêkê jî me gotibû û me tu carî jî gavek nedayî paş bo yekrêziya mala Kurdî ji ber ku em dizanin bi qasî em yek bin em ê hew qasî bi hêz bin û bi qewet bin û hew qasî jî em ê karibin doza xwe meztir bikin. Lê belê wextê ku em lewaz bin û em kêm bin wê hinekî doza me jê dakeve. Ji ber vê yekê me rêkeftin, sê rêkeftinê sereke di bin serpereştiya cenabê Serok Barzanî de li Herêma Kurdistanê Hewlêr yek û Hewlêr di du û Duhok me kir û hêviya me ew e anha ev tiştê ku niha dibê bi dawî bê û bi serkeftî bê. Baş e mamoste Nav. Eger em bên aliyên ku bêhtir kêşeya ji ENKS'ê re çêdikin. Alî ku bixwazin kêşeya, kospa, muşkila pêşiya ENKS'ê de çêbikin kî ne û alî bêhtir dixwazin navbera we û alî din de germ bikin. Mebesta we jî çê ji ber çi dixwe berdewam şerê ragihandinê ENKS'ê tê kirin ku bêhtir kêşe jê re çêbin, zehmetî li pêşiya yê çêbin. Ez dibêjim kesê ku vê dike ê ku berjewendiyê kurdî ne cî girtîne li ba wan. Ê ku naxwazin yekrêzî bibe. Ê ku zirara wan di yekrêziya kurdî de heye. Lê her wextî jî çi kesê ku bixwaze di warê civakî de ne warê siyasî di warê civakî de ê xêrxwaz ew e ê ku karibe du terefa bigihîne hevdu. Ne herê nakokiya mezin bike û şer bike û wê bike. Ême hêviya me ew e em karibin bi rastî jî yekrêzîkê em çêkin, em yekrêziya me ne dijî tu dewletên herêmî ye û ne dijî tu dewletên dewletên dinyayê ye û ne dijî tu pêkhatiyê Sûrî ye û ne dijî tu aliya ye. Ême weke Kurd em armancê me ye em yekrêziya xwe zûtirîn wext çareser bikin û em karibin bi yek dengî ka çawa anha rêveberî karê di li ser erdê baş cî girtiye ême jî li ser asta di rapora we de hat li ser asta Koma Navdewletî Encûmena Niştîmanî Kurdî Nûnere di ser mêza Koma Navdewletî em karibin bi hev re bi yek dengî bi yek helwestê karibin kêşeyê ku di navbera me û hinek cîranên me hewrên me hebin em çareser bikin û em bikin û kêşeyê di navbera me û koalîsyonê jî em temam bikin û dawî bînin û em karibin bi rastî şireketîk heqîqî û sibî bihêzekî Û bi yek rêz û bi yek helwest û bi yek dengî em karibin nûneratiya miletê xwe bikin ser hemû astan. Gelek spas ji bo birêz Newaf Reşîd endamê nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tu li gel min bûyî gelek spas.